Rojiya Remezanê ye lê cejn li vê malê zû hat. Kurê wan yê ku berî mehekê navê wî wek şehîd hatibû ragihandin, derket ku li hepsek bajarê Hema dîl hatiye girtin û sax e. Ez bazarê çûm wê himêz kir. Min nema tehmûl kir. Xelas hadi. Me hiç negiriya. Ez qurban û şervanoy. Şervanê sax veya şehîdê sax. Ez naxwazim dûrî me here zaten. Kî dir û tê ez hema dirim û tê ez lê dinerim. Û kî tê dibê ya dê te digot sax e min ji te yeqîn nedikir. Bes talî dilê te rast ji te re got no sax e. Rêdûr Kasir Mihemed di 18 meha yekê de ew û 15 hevalên xwe li xala xwe ya serbazî li ser riya Ebyad di navbera Hesekê û Reqa dikevin dorpêça artêşa Erebî Sûrî de. Tevî ku çar rojan şer dikin û li ber xwe didin, lê di dawiyê de çek bi wan re namînin û dikevin destê hikûmetê de. 45 rojan li cem wan dimîne. 15 rojê ewil kesî me nedît. Wê çaxê me nizanîbû çi li derve çêdibe, giyanê Hesekê ne giyanê malbatê me sax in, mirî ne. Gorî ku wan jî digotin, gorî ku qestê wan ji me re dihatin û Diayetê wan û datên ji me re digotin digot Qesedê nemaye û Kurd neman û hemû bûne di bin dewleta Sûrî de û çênabûn Kurdî biştexilin. Bav dibêje dema ji min re gotin kurê te şehîd ket min got bela serê miletê Kurd sax be. Her çende kurê wî vegeriya lê dilê wî xweş nebûye ji ber ku bi dehan Kurdê din hîna Di heman zindanê de ne li Hema û tên êşkencedan. Ew daxwaz ji aliyên peywendîdar dike bi hewara wan ve biçin. Got gelek diranê min xistine xemnak e. Bes ji bo Xwedê li hevalê li hevalê min xwedî derkevin. Ew zora min çû. Ez dikim û nakim ev gotina wî ji bîra min nare. Yanî şehadet pîroz e. Bes gotina wî ya herî tûj got ya bo ji bo Xwedê la hevalê min xwedî derkevin ji bo Xwedê. Hevalê wî di hundir dimane. Erê got hevalê min di hundir dimane gelkî ew êşandine. Ev riya Ebyede ya ku Rêdûr û hevalê xwe lê şer kirin û hêsîr ketin. Di heman roja Rêdûr hate berdan, rê jî hate vekirin. Him Asayîşa Rojavayê Kurdistanê û him Emnil'am ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê, Satir, komên axê û sîmayên şer rakirin û rê vekirin. Ev ser rêka Ebyad e. Ev ya teqrîben wek tu bêjî dema em ji reqa kişiyan çar caran em ketine kemînê di vê derê de û di vê dekê çar caran jî me li wan jî xist. Ew qas kuştî. Niha wê hacek muşterek bê danîn. Rast e, hacekê muşterek li vê dekê li heya demekê ew jî heya ku ev rewş zelal bibe. Li gor amarên Hêzên Sûriya Demokrat di heyama 24 demjimêrên derbasbûyî de 59 hêsîr hatin berdan. Danûstandin li ser proseya lihevguhertina dîlan di navbera her du aliyan de ku hejmara wan zêdetirî 1500 kesî ye, berdewam e. Li vir endamê Emnul Am û Asayîşa Rojavayê Kurdistanê li tenîşt hev sekinîne. Riyên di navbera navçeyên Kurdan li parêzgeha Hesekê û hikûmeta demkî ya Şamê de vedibin. Çar rê hene yên sereke ew jî riya Tilberek, Holê, Şeddadê û riya Ebyad ya Spî ya ku dibe Reqayê. Rê hatin vekirin di navbera her du aliyan de bi temamî. Li ser her yekê jî wê tenê rêbendeke hevbeş hebe. Di navbera Emnul Am û Asayîşa Rojavayê Kurdistanê de Vîvyen Fettah, Rûdaw, Riya Ebyad.